İsal ji ber belavbûna vîrusa korona li tevahiya Tirkiye pîrozbahiyên yekê gulanê cejna karker û karmendên cîhanê hatin rawestandin. Her sal li navenda bajarê Wanê li qada Musa Enter karker û karmend di civiyan û êkê gulanê pîroz dikirin. Rêveberiya HDPya Wanê ji ber belavbûna vîrusa korona pîrozbahiya yekê gulanê li ber avahiya partiyê bi daxuyaniyek preskonferanseke pîroz kir. Endamên Şaxa Keska Wanê jî di avahiya sendika û malên xwe de peyamên yekê gulanê bi Kurdî û Tirkî li ser înternetê belav kirin. Rêvebir û endamên Şaxa Keska Wanê peyamên xwe bi dengê Amerîka re parve kirin. Rêvebirê Sendika Ketkarên Ragihandin û Postaxaneyê Habersenê Nihat Aker got ku êkê gulanê ji bo piştevanî û mafparêziya karmendan rojek pir giring e. Yekê gulanê sembola karmend û karkeran tê diyar kirin. Ew karmend û karker di vê rojê de xwe pênase dikin. Mafê xwe diparêzin. Hewl didin ku dengê xwe bigihînin gela cîhanê. Da ku bibin xwedî mafek. Serseroka Şaxa Sendika Ketkarên Saxlemiyê ya Wanê Figen Çolakoglu yekê gulanê xebatkarên saxlemiyê ku niha her çar aliyê cîhanê hember belavbûna vîrusa korona tê dikoşin pîroz kir. Vateya yekê gulanê ji bo xebatkarê tenduristiyê pir giring e. Ber ku hûn dizanin niha ber vê vîrusê pir zêdehî êşa wê giranetiya wê pitir ser xebatkarê tenduristî ne. Ber vê yekê ez keda xebatkarê tendurustiyan careke din pîroz dikim. Ez dibêjim yekê gulana we pîroz be. Hevserokê Şaxa Sendika Ketkarên Perwerdehî û Zanistî Eğitim Sena Wanê Murat Atabay jî peyama xwe ya pîrozkirina yekê gulanê wiha anî ziman. Serî da em ji bo karkerên tenduristiyê pîroz dikin ev salê. Yê herî zêde yê PTT ji bo yê ku şaredariyê de dixebitin yê paxişiyê lewra evna vê demê zêdetir bin talukeyekî mezin dane. Em serî da yek cejna wan pîroz dikin. Dawiyê da jî ji bo xebatkaran tevayê hem Tirkiyeyê hem yê Kurdistanê hem jî tevayê dunyayê pîroz Hêjeyê şey bi birxistinê ku cara yekê gulanê di 1756 da li Avustralyayê ji aliyê karkerên beran û avasaziyê ve bi daxwaza rojê 8 saeta karwere kirin ji zanîngeha Molbwanê heya berderiyê mala parlamentoyê meş li darxistin. Ji wê rojê heya rojameya îro karker û karmend ji bo piştevanî û mafên xwe li seranserê cîhanê yekê gulanê pîroz dikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.